Şewekar Cevad Gafarî bi şûna firçeyê bi şirîqê wêneyan çêdike û bi vê şewazê cuda û balkêş wêneyên xwe derdixe pêşberî hunerhezan. Pêşengeha wêneyên wî yên herî dawî bi navê Dayîkan li salona Navenda Çand û Hunera Uvercîkan Wanê hat lidarxistin. Gafarî li bajarê Tebrîza Îranê hatiye dinê û li hejmarek zanîngehan mamostetiya beşa hunerê kiriye. Heya niha wêneyên wî di nava 40 pêşengehan de cihê xwe girtiye û 10 pêşengehên wêneyên wî yên bi xwe jî pêk hatiye. Gafarî behsa şeweyê çêkirina wêneyên bi şirîqê anku derziyê kir û got ku dibe ku ev şewaz cara ewil wî pêş xistibe. Bu teknik sadece bana Ev şêwaze yê min bi xwe ye. Li Îranê bi navê şorve tê naskirin anku li şûna firçeyî bi ejeksînê wêne tê çêkirin. Bi vî şêwazî hemû wêne mîna hilpetikî derdikeve û hem jî rengê zîndî diyar dike. Di dîrokê de weke nêzî vî şêwazî anku dikarin bêjin empresyonîzman çêkiriye. Ji ber ku wan jî li şûna xêzkirinê bi xal xal boya danîne û wêne çêkirine. Her wiha ez van wêneyan li ser ekradîtê çêdikim. Gaferî dervê welatê xwe cara ewil li bajarê Wanê pêşengeha wêneyan ya bi navê Dayîkan li dar xist. Ew dibêje ku qurmiçik an jî fonên li ser rûyên pîran bo û pir taybet tên, ji ber ku ew wan şopan wek tecrûbe û çîrokên jiyana wan dibîne. Resimlerin. Dema em li van wêneyan dinêrin nayê zanîn kanê ew wêne di kîjan demê de û li kî derê ne. Em anku di nava wêneyan de atmosfereke metafîzîkî heye. Min rengên piştî rûyê wêne reş kiriye û çargûşeyên di nava wêneyê de jî weke ji nave jiyanê de beşek dide nîşandan afirandiye. Gafarî piştî çîroka xwe ya hunerê ya 10 salan biryar da ku ji Îranê derbikeve û ev nêzî du sal e li Wanê dijî. Ew plan dike ku li her derê cîhanê bigere û çandên nû nas bike. Farsça bir laf var diyor ki besiyar. Di Farsî de gotinek heye dibêje mirov çi qas bo çandên cuda rêwîtiyê bike ew qas bi nêrîn û dîtina wan ya bi jiyanê berfirehtir dibe. Min jî êdî dest vê rêwîtiyê kiriye û hatime bajarê Wanê. Niha li vê derê dijîm. Lê piştî vî bajarî plana min û rêwîtiya min dê ber bi kî derve ez nizanim. Ez di nava çandên cuda de hez dikim bijîm û wana nas bikim ji ber ku ew li ser min û hunera min bandorê dike. Ev jî ji bo min pir giring e û ez naxwazim tenê li cihekî bijîm. Caferî tenê bi vî şewazî wêneyan çênake û diparêze ku divê şewekar xwe di nava awayekê de negirin û berfireh bifikirin û ceribandinên cuda jî bikin. Ew xwe wek şewekarekî hevdem û nûjen pênase dike. Her wiha xweşikbûna jîngeh û şûnwarên bajarê Wanê li ser Gafarî pir bandor kiriye û ew plan dike ku demek nêz de li ser bajarê Wanê pêşengeheke wêneyan li dar bixe. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.